Rûmetkirina dê û bav. Em wek kurên bawermend divê ku lê xwedî derketin bi û bi cih anîna pêdiviyên dê û bav yên me yên pir û kal em girêdayî bin. Têbîniyekî pir kesane ye ji bo Yuhenna vê prensîpa girêdayî bi rûmetkirina dê û bav yên me piştgirî bike. Û em ê sedema wê nas bikin lê berî ku em bengehên xwe prensîpê binirxînin û ji bo tenghiştina çerçovaya û awayê vegotina bûyêran di lonkelîna xwe de werin em Yuhenna beşa 18 ji hejmara 15 heta hejmar 27 binirxînin. Ya ku behsa înkarkirina Butros ji Mesîh re dike, ev bûyer di mizginiyên din de tê dubarkirin. Em prensîpekî di mizginiya me te de bi sernavê Serok Kahînê me mezintirîn dibînin, Bê ku em hinceta bigirîn ji bo teçkûna xwe, em dixwazin piştrast bin ji ber ku kahînekî me mezintirîn heye ku têgihîşiyê ji mirovahiya me re. Prensîpekî ku jiyana Bitros derdikefe dema wî dev ji Xudan Îsa berda û em ê bibînin ku ev bûyer ji meta de dest pê dike û di mizginiyên din de dubar dibin û dubarkirina bûyeran de mizginiyê de bi ji bo armancekî xwedayî. Em ê bêtir şirove bikin di Mizginiya Yuhenna de wek mînaka beşa 19 ji ayeta yekem pênc heta ayeta 16. Pîlatos Îsa bi mirinê mehkûm dike û tê de dest nîşanî prensîpekî di Mizginiya Mete de dike û sernavê wê ev e, Hêza berjwandiyên kesanê. Divê em şaş nemînin dema ku hinek serkirindeyên şiyazî we vaftîz dikin û birayên xelet an jî xerab distînin ji bo parastina berjwendiyên xwe yên taybet, lê di Yuhenna de em dubarkirina bûyerên ku di Mizgîniya Meta de hatine tomarkirin dibînin. Çîroka pirtûka pîroz dibînin yek çîrokekî ku di nav beşên bi tenê û cuda derdikefe holê û dibe ku di hinkiran de hatibe dubarkirin. Lê çîroka me ya îro cuda û taybet ji ber ku ew ji bilî di Mizgîniya Yuhenna de nehatiye nivîsandin. Çîrokek pir kesanê ji bo Yuhenna wekî ku me di destpêkê de gotiye, prensîpa wê ev e, Rûmetkirina dê û bav û em wek kurên bawermend divê ku bi xwedî lê derketin û bi cih anîna pêdiviyên dê û bavên yên pir em girêdayî bin. Werin em vê dimînê bibînin, Îsa li ser xaçê û Yuhenna jî li cem xaçê bû, bi îhtîmalekî mezin ku ji kes şagirtên li wir tune bû. Dibe ku hebûn jî lê dûr sekinî bûn. Lê Yuhenna li wir bû û nêzîk bû. Ev rewş tê de ku Îsa gotinên xwe ji Yuhenna re dibêje. Em bala xwe bidin tiştên ku di beşa nozdan de ku bi ayeta 25an de dest pê dike û sernavê wê dîsa Îsa ye. Lê da xaçê diya wî û xwişka diya wî û Meryem pîreka Klopa û Meryema Mecdelîn sekinî bûn. Dema ku Îsa diya xwe û şagirtê ku ji wî hez dikir dîtin, ciya xwe ra got, Ya jinik, va yê kurê te û eger em mizgîniya Yuhenna dîsa binirxînin, em ê bibînin ku Yuhenna çar caran vê şirovaya şagirtê ku ji wî hez dike dubare dike. Lê dibe ku ji bo rewşa şagirtên din bide ber çav. Ji ber ku têkiliya kesanê ya Yuhenna bi Îsa re hebû û vê têkiliyê jî ew ji şagirtên din cuda dikir. Û ev beşa mirovahiya ya di Îsa de nîşan dide. Yuhenna kesekî cuda bû ku mizgîniya xwe dinivîsand, ew ne kesekî qûre bû yo wê dema ku tê de dihat pirsîn kî va mezintir di parçehiyê de, Yuhenna kesekî cuda bû di wê demê de gava Îsa li ser xaçê bû û bi wî re peyivî, divê ku wî wisa ji qestî bi vê rengî xwe da diyarkirin, şagirtê ku Îsa jê hez dikir û dûra Îsa jê re got, Paşê şagirt re va yê daye te. Û ji wê saetê de şagirt ew pir cem xwe dibe ku pirsa ku li vir tê hişê me ev e ku çima Îsa gotinên xwe ji birayekî xwe re nekirin ku ew xwedî li diya wî derkeve? Çima ne Yeqûb bû nîmûneyê ji bo kesîs û şêxê dêrê li Oreşelîmê? An çima ne Jîhûda birayê wî ya ku nameyek biçûk nivîsandî ya di pirtûka pîroz de berî pirtûka Vîzyona Yuhenna dîtin û birayên din jî hebûn? Em nizanin lê dibe ku wê demê Birayên wî hêj bi Îsa bawer nekiribûn, dibe ku wan di roja vêjînê de bawer kiribin û em wan li odaya jorîn de roja pêncî de dibînin, lê ramana giştî li vir ev e ku em li dê û bavên xwe yên pir xwedî derkevin. Lê Îsa prensîpekî bi rengekî ecîb xuyankirin dide. Ew jî ser xaçê de ser diya xwe dinirê û bi îhtîmalekî mezin Yûsif di wê demê de mirîbû, çimkî ger Yûsif hebû ya wê hingê Îsa. Ji Yûhenna nedixwestibû ku ew xwedî li diya wî derkeve. Diya wî bi tenê bû û Îsa dixwest ku ew xwedî lê derkeve. Wê êşa dilê wî jî fem kirîbû. Em difikirin li ser gotinên Sîmonê pêxember ji wê re dema ku ew bi Îsa ve ew bi çûk û bi perestegehê. Em pêxembertiya Sîmon di mizginiya Lûqa di beş duan de dibînin û Sîmon ew pîroz kirin yanî ji Yûsef û Meryem pîroz kirin. Û ji diya wî Meryem re got, Vaye ev ji bo ketin û rabûna gelekan ji Îsraîlê, ji bo nîşanekî ber xwe bide û em dibînin ku ev li ser xaçê pêk tê û berdewam dike û dibê ku şûrekî dilê te jî qul bike û têrê derbas be. Ew li vir bi Meryemê re dixive û Îsa li ser xaçê li diya xwe Meryemê nêrî û li ser xaçê gotinên Sîmon têne jih. Şûrek heye dibê ku di wê re diraz be û Şîmonê pêxember ji gotina xwe temam dike. Bila ramanên ji gelek dilan eşkere bibin û bi sedema mirin û vejîna Mesîh ve ev tişt çêbû. Gelek kes bi rastiya tiştê ku çêbûye fêm dikin. Îsa bi diya xwe re pir eleqdar dibû û hev helwesteke mirovahî xurt e. Xwedayê nivîskirî li diya xwe Xwedê derdikefe, gava ku Pawlos piştî vê yekê ji Tîmotayos re nivîsand, li ser mijarên dê û bav nivîsand û dibêje, Û eger yek bi yê ku li uştiye wî dike, wek mirovên malê eleqdar nebe. Wê demê ew baweriyê înkar dike û ev jî xerabiyekî ji wekî nebawermend daye û li vir ew bi taybetî behsa jinabiyan dike û hev me dixe berpirsek Pir pratîkî ji bo ramankirin û bikaranînê çawa cuda bûne rewşên çandî û aborî bandora xwe li bikaranîna vê prensîpê dike. Em şanda peymana nû dinirxînin, li vir pirsgirekek me ya mezin heye, jinebiyan dixê rewşekî pir qels. Dema ku dêr çêbû di peymanên nû de Jihowan Yewnaniyê dilpak ji çar aliyên cîhanê de hatin, pir hezarên ji wan hatin ku Vaftîzkirin û di nav wan de jinebiyên Yewnanî jî hebûn û gava ku Ruhê Pîroz hat û dêr çêbû û wan di nav bawermendan de şewazekî ji vatî ya demekî saz kirin, bû pêşî ku di belavkirina xwarinê de hatin paşguh kirin. Ew jinebiyên Yewnanî bûn, ew mirovê pêşîn bûn ku periyên wan xilas bûn, ew di peymana nû de jî ji çar aliyên cîhanê hatin, Piştî bûyîna dêrê, wan biryar da ku bi bawermendên mayî re tercîh bikin, lê jinebiyên Îbranî yên ku li Orşelîmê û li Cihûstanê dijiyan, yên wan dê û bav û mirovên ku dikarîbûn wan biparêzên hebûn. Ji ber vê yekê em ferqê dibînin û sedema demizrandina wan a vê sîstemê fem dikin ku belav dikin. Tê de pirsgirekek din a çandî hebû. Dema ku dêr çêbû, di xeziniyên pirsdekê de ya gelek pereyên wê hebûn ji bo ku li hewcedariyên xwe xwedî derkefin. Ev beşek ji sîstema cihûwan bû lê çaxê hinek mirov bawer kirin di belavkirina pereyên di xezînên perestgehê de çi çêbû, sîstema piştgiriyê de li Îsraîl ji wan re hat birîn û vê yekê hewcedariya li nêrinîna wan û li wan xwedî derketin çêkir, ne tenê yên Yewnanî lê Îbraniyî jî yê ku berê li Orşelîmê û deverên derdora Cihûstanê dijiyan. Ji duhyan wên yên çandî hên û pêdiviyên wên yên çandî hene, pirsgirikeke duyamîn di jîhana peymana nû de hebû, ew jî ev e, hebûna gelek jinebiyan bû, Ji ber ku di şêrên Romayî de mêrên xwe winda kirî bûn di vê şêrî de gelek mêr mirin û gava ku van jinebiyan bawer kirin wan di hundirê dêrê de hewcederiyekî mezin çêkirin. Werin em li çanda xwe ya an rojan bifikirin, gelek ji me hewl didin ku armancekî deynin pêşiya xwe da ku ew mezin bûn. Nebin ba li ser zariyên xwe Lê prensîp hew prensîpa ye. Em wek zarên dê û bavên xwe pêdiviyên wan çi dibin bila bibe, em berpirsiyariyê wan în, prensîp ev e, em wek kurên bawermend divê ku bi lê xwedî derketina wan û bi jih anîna pêdiviyên dê û bavên me yên pir em girêdayî bin, dibe ku em berpirsiyariyekê madî para bin, lê pêdiviyên wan yên dilovanî û Psîkolojî jî hene. Her çendî ku pare li gel dê û bavên hebin jî, girîng e mirov wan ne di aliyekî û wan ji bîr neke. Ew ne pêdîvî ye, wanî dilovanî hene û em ji hewcedariyên ku li wan xwedî derdikevin û pêdiviyên wan bi cîh bînin heta ku diçin her heyiyê. Em hewcedar in wek zarên wan ku vê prensîpê bi xort jî dil da em bigirin dest xwe.